Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ji bo vekirina çend projeyên ku bi dawî bûne roja Şemiyê serdana bajarê Mêrdînê kir û li ser çend mijarên siyasî rawestiya. Di nav de jî cezayê zindakirina zindankirina Şaredarê Stenbolê Ekrem Îmamoglu. Ji bo zanyariyên bêhtir niha peyamnêra me li Amedê Xecîcan Farqîn bi me re ye. Dem baş Xecîcan, medya Tirkiyê serdana Erdogan di kîjan çarçowê de dixwîne? Belê, dem baş Salih. Taybet ew mijarek te jî behs kir, cezakirina Îmamoglû ji ber ku cara yekê ye Serokkomarê Tirkiyeyê di derbarê vê dozê de, vê cezayê de tiştekî got. Lê ew bi awayekî nikayî li meselê dinêre û dibêje ku biryar biryara dadgehên me yên serbixwe ne û dibêje li gorî xala 138 a Destûra Bingehîn dadger û dozger serbixwe ne û Dema ku biryarekî ji van dadgehan derkete em pê nexweş bin jî em mecbûr in hurmet nîşan bidin û dibêje ku yanî ew mesela Ekrem Îmamoglû dixwazin bikişînin warekî siyasî û îdeolojîk ku dibê tu eleqa wî tune ye ku dibêje yanî Îmamoglû heqaretê li endamên dadger ên Lijneya Bilind YSK'ê kiriye ku ji wan re gotiye ehmeq in. Li ser vê yekê yanî dibêje heqaret e tenê Dibe ew maseya şeş alî dixwazin ji vê biryarê mexdûriyetekî derxin û li ser vê ya siyasetê bikin û bi lîstikên Bîzansê li ser pişta me siyaseta xwe bikin beriya hilbijartinê. Lê ew dixwaze bêje ku mehkeme serbixwe ne û wekî din jî ji xwe ev biryar ne biryara dawî ye, hê biryara îtirazê heye, wekî di destûra bingehîn heye, îşaret dike dibêje hê biryareke dayî û qet'î nehatiye dayîn. Û bes bela ku siyaseta wan ketiye tengasiyê vêya ji xwe re dixwazin li serê mexdûriyetekî, zimanekî mexdûriyetê çêkin beriya hilbijartinê firsetekî ketiye destê wan. Bi vî rengê dinirxîne. Baş e Xecî can. Helbet nîqaş ew rexnê wî jî hebûn. Bibûre ez axaftina te dibirim min dixwest ez vê bibêjim. Yanî niha Erdogan dema ku ji bo projeyên em bibêjin vekirina projeyan tê Mêrdînê wê derê behsa mijarên siyasî dike û di nav de jî eva ku tu dibêjî Dibêjî ev destpêkirina helmeteka hilbijartinê ji aliyê Erdogan ve? Ev ya ew bi xwe jî dibêje di eslê xwe de ji ber ku ne doh yanî ji mehekî zêdetir e di eslê xwe de Recep Tayyip Erdogan wekî namzedê Serokkomariyê Komara Tifaq yan Tifaqa Komarî MHP û AKP'ê li meydana siyasetê dike ev demekî dirêj e. Hatibû Amedê jî û hatibû Rihayê jî û herî dawî hate Mêrdînê ku dibêje ez ê bajar bi bajar li 81 bajarên Tirkiyeyê ez ê bigerim. Dibêje ku yanî heta niha belî ye prosa hilbijartinê hindik ma şeş meh ma lê hê jî Komara Milî a CHP û Îyî Partî wan ku maseya şeşalî ye dibê hê jî bi wêrekî namzedekî eşkere nekirin. Dibe ez li meydanê me bira kerem bikin, namzetê xwe derxin pêşiya min û em li ser projeya behsa xizmetê xwe û xizmetê xwe yê 20 salî bikin. Ji ber ku dibe xizmeta wan tune ji xwe CHP jî weka partiyeke bermahiya hizra faşîstî bi nav kir do. Got ji ber ku tu polîtîkayekî wan tune ye, tu tiştekî wan tune ye, hesabê wan ên navxweyî hene. Îca rabûne li ser vê yekê li biryara Ekrem Îmamoglû dixwazin bêjin ku ev ya mexdûriyet e lê di eslê xwe de em di proseya hilbijartinê bira kerem bikin ev ya meydana hilbijartinê ye bira bi namzetê xwe derkevin em werin ber hevdu û biryara dawî jî miletê me bide. Lê bi rastî jî di rengê em dikarin bêjin kampeyna hilbijartinê de derbas dibe mîtîngên ku her Erdogan diçe wê derê û bi vî rengê jî ji xwe rexneyên xwe li opozisyonê dike. Berê Xecîcan ez di her li Amedê di roja înê teqînek çêbû. Di vê derbarê de ez bawerim desthilatdaran helmetek yanî operasyoneke girtinê dest pê kiribûn. Agahiyên dawî di vê derbarê de çi ne? Belê bi rastî jî ev demekî dirêj bû, teqînên bi vî rengî çênedibû. Lê li ciyê ku servîsa mînîbusa polîsa derbas bû ew hêzên taybet ên polîsan, li wê derê wesayîteke bombebarkirî hate teqandin ji dûr ve. Yanî du saet li ser vê teqînê derbas nebû ku heşt heb nê heb polîs birîndar bibûn. Du saet derbas nebû du kes hatin desteserkirin. Walî û Wezîrê Karê Navxwe vê yekê anîn ziman. Ji xwe Wezîrê Navxwe Suleyman Soylu heman rojê hate li cihê bûyerê jî daxuyaniyek da. Got ku ev ya van kesê ku hatine girtin ji deşta Liceyê hatine girtin û ev ya em texmîn dikin ku. Yanî li ser rêxistina pkk ye lê eşkere negot. Yanî hê jî got lêkolînên me didomin ka cinsa bombayê çi ye û kî plan kiriye û behsa operasyoneke berfireh kir. Ji wê royê vir de ez dikarim bêjim ku ne tenê li Amedê di gelek bajarajan operasyon heye lê li Amedê 20 kes hatin girtin, desteserkirin ji malê xwe bi awayekî tund heta gelek îşkence li gelek kesa jî hatine. Di nava wan de hunermend jî hene, derhêner jî hene. Lê ez dikarim bêjim ku bi biryara nepen danîne ser dosê, evûkatên wan jî nizane ka ev çima hatine destserkirin lê dibêjin ku eleqa wê û vê operasyonê bi hev re ye. Xecîcan Farxîn, peyamnêra me li Amedê spas ji bo van zanyariyan.